Û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, aşîtî, tenduristî bimînin înşallah hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Her tişt li gorî dilê we bî înşallah guhdarên hêja. Bernama me ya îro ya tenduristiyê di heqê geyayê çirîşê de ye. Çirîş. Çirîş geya Ka a eva çîrîş weke ku hûn dibînin çîrîş bala xwe bidinê meyzênin bê ev bi kêrî çi tê. Ewilî ji we re bêjim li ku derê çêdibî ev geyayê hana hebikî dişibî pirasê bes ne pirase ya. Li Bîngolê, li Çiyayê Munzurê, Li dora Erzurumê çiyayê Elezêwa de ra çêdibî. Geyakî gelekî bi nirx e, gelekî ema gelekî bi nirx e. Geyakî gelekî bi nirx e. Tikî de na penîr jî û weka xwarinê her xwarinê wilo diqelênin, dikelênin. Vêca Fêdê wê na ji çi re heye ez ê yeko yeko ji we re bêjim. Bi giranî koka wê na, koka wê na, ha ev ew ê wê na ku hûn dibînin hine ha ev kokê wê na ji her tiştî bêhtir birîna paqij dikî, rovê însan paqij dikî. Ji Alopecia areata re gelekî qenc e. Alopecia areata. Alopecia areata çi ye? Ez ê ji we re bêjim, her car ez ji we re dibêjim ji bo hûn ji bîra nekin. Ez ê carekî dî jî kê ji we re bêjim. Alopecia a hucrê xwîna spî ne. Di çermê însan de ne. Wextê ku dikevî wana wa hucrê pora însan zeîf dikî ya jî dixetimênî û wê çaxê serî porê çênakî, por dest bi weşandinê dikî û dest bi spîbûnê dikî. Ev çirîş otû ji wê re jî kê gelekî qenc e. Ji xeynî wê najîkê, ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja koka wê na, rayê wê na wextê ku dişewitênin ji witîlgo re jî gelekî qenc e nexweşiya belekût, belekîtiyê, nexweşiya belekîtiyê pora însan dikevî, li çermê însan dikevî, li destê însan dikevî, belek dikî. Ji wê re jî kê gelekî baş e. Ji xeynî wê na ji çi re baş e? Bala xwe bidinê, însanekî ku zêde li ber tavikê bimênî, tavik lêxî, ji wê re jî kê gelekî baş e. Wê çaxê hûn ê kelênin û hûn ê laşê xwe din. Koka wê na, rayê wê na di nav kefa şerabê de tevlî kefa şerabê bikin, li sîfsotkê bikin, ji sîfsotka re gelekî baş e. Sîfsotk. Bi tirkî dibên çîba. Bi tirkî dibên çîban. Kefa şerabê xin vî geyayî û li sîfsotka xin wê sîfsotka peqênî xwîn û idaba wa avê jî derve. Ji xeynî wêna jî wextê hûn tevlî hevîrê ce bikin, hûn tevl û hevîrê ce bikin û nexweşiyê aqûtê re jî gelekî baş e. Aqût. Aqût apasa. Aqût ma beriya niha jî got nexweşî ne wilo ne bi yek carê re ji dam de têne însan pişra dimênî û li bedena însan bela dibî. Aqût ji wê re tê gotin. Û apasa. Apasa jî kê çi ye? Apasa jî a di baderê însana da wilo edab çêdibî, pizik çêdibî. Însan ji ber wana ta digirî, taya germ digirî, ji wê re jî kê gelekî qenc e. Bes wextê ku hûn li va ewa kin hûn ê kutin û li ser wa kin. Belê. Movike însan wextê ku dibetilin damarê însan, pişta însan, qorka însan a ji wa re jî yanî ji wê betilanê re jî gelekî baş e. Ava wê na wextê hûn biguvêşin di guhê we de Ê şebî damlakê ne zêde du damla berdine guhê xwe wê guhê we rehet bikî. Ji xeynî wê na jî ji îltîhaba dirana jî diranê ku îltîhab bigirin jî ava wê na gelekî baş e. Ava wê na Ji çava re jî kê gelekî baş e. Dikelênin, dikine weke şirûb û dibexwin şikuxkê re jî wê çexî gelekî baş e. Dîuretîk û emangok etkiya wê heye. Dîuretîk çi ye? Weke her car me ji we re îzah kirî, dîuretîk harbûna zilama şewata însanan zêde dikî û etkiya wê menegokê jî heye yanî destava însan di roviya de hişk dikî diedilênî yanî diedilênî nahêlî însan ne qebz bibî ne jî kê îshal bibî ne jî virikî bibî. Fêkiyê wê na û kulîlkê wê na, kulîlkê wê na ji leqtesîfê re, leqsetîfê re gelekî baş e. Leqsetîf. Leqsetîf. Leqsetîf çi ye? Ez ê vê jî ji we re bibêjim. Leqsetîf ev zimanê tibê ne guhdarên hêja. Temamê yanî dinyayê ê tibê ji nexweşiya re va gotina pêk tênin. A leqtetî me got çi ye? Betlandina roviya dibî roviya şiyar dikî, roviya şiyar dikî. Di meşeyên dikî hereketê û dihêlî ku însan bi rehetî destava xwe ya mezin bikî. Me zî bala xwe bidinê a. Carê bihara ji welatê jor têne va derajîkê difiroşin dibê çirîş, çirîş. A bi tirkî dibê çirîşotu yanî esas Navê wê kurdî jî Çirîş a. Çirîş e ji ber ku di welatê Kurdistanê de çêdibî navê wê jî Kurmancî ya. Ji xeynî wê na jî guhdarên hêja ev Çirîş antîfermuatar a. Yanî bêmirêsayê û tiştê ne baş ji wicûda însan pak dikî ta vê jî antîfalmatuar a. Ji xeynî wê na îdrarê jî dirakî. Îdrarê jî dirakî û ji enfeksiyona re jî gelekî baş a. Taybetî ke wê dî heye ez ê wê ji we re bêjim bi giranî ji jina re gelekî baş e. Jinê got kevina adet a. Ê ku di xwîna de zehmetiyê dikişênin a adetê wana wilo diedilênî. Yanî hezê wan hin dibe adet, hin dibe heyz, hin dibe cil, hin dibe serê heyva, hin dibe bêlimê jî. Ew hin çi navî lê tênin bênin a jê re jî ji wê re jî gelekî baş e. Ji wê re jî gelekî baş e. Bala xwe binê guhdarên hêja yê ku yê ku ez şanî we didim. Carê tên ji ahlê Serhedê wa de re tên, va de re difiroşin. Belê nas bikin. Qîmetê wê jî kê zanibin. Ez bawer im li welatê me jî nizanim çê dibî, çê nabî, zanê di vî çiyayê mava wa de re belkî çê bibî. Ava wêna ji pizika re ji bîrovê re ji pirsgirêkê çerm re gelekî baş e. Çermê însan diedilênî, xwere, pizik, hebin diedilênî. Ev geyayê çîrîşê xwîna şekir de jî diedilênî. Ji diyabeta re nexweşiyê diyabeta re tê tewsiyekirin yeka yeka. Xwînê û şekir diedilênî. Dihêlî ku xwîn wilo bi lez jî di wicûda însan de wilo biherikî. Û ji damarê dil re jî gelekî baş e. Dilê însan jî kê dişixulînî. Ji damarê dil re jî gelekî baş e. Belê. Ji xeynî wê na guhdarên hêja geyakî wilo ya Xwedê Teala ji ebdê xwe hez kiriya û û dayê. Xwedê Teala ji ebdê xwe hez kiriya ev û gel li geyayê weke vêna bi hezara Xwedê Teala di nav di wa dermana de di wa ewa de bi hezara ema bi hezara derman afirandina. Ev ê na zanibin qîmetê ni'metê Xwedê zanibin ya Rebî elhemdulillah zanê. Ji xeynî wê na jî guhdarên hêja geyayê çirîşê feydê wê na gelik in. Antîoksîdan a. Ferikandina xwarinê xurt dikî. Bedena însan ji xwarinê re gelekî xurt dikî. A. Bedena însanî ji xwarinê re xurt dikî yanî însan wextê dixwî însan êdî her xwarinê karî biserifênî. Roviya xurt dikî, roviya diedilênî. Roviya diedilênî. Di movikê însan de, di damarê însan de betlandin hebî wê betlandinê dibî. Ji bayê re gelekî baş a, îltîhabê dibî, însanî rehet dikî. Êgo şeker bi wa re hebî şekerê jî kê gelekî qenc a. Bi giranî êgo dermanê diyabetê îstîmal dikin wextê vê çirîş geyê çirîşê bixwin ne hewceyî wa dermana ye jî kê şeker sewiya wê na diedilênî. Belê belê ji çi dî re jî baş a wêdarên hêja xwînê jî me got herikandina wê na diedilênî û dilê însan jî kê diparêzî ji krîzê nahêlî got damarê nahêlî got damarê dilê însan bixitimin. A Li hember qansêrê jî kê gelekî li ber xwe didî. Ê got vî geyayî gelekî bixwî bi qansêrê nakevî. Men'a qansêrê antîoksîdana ji bedena însan dikî. Evêna sabita temamê hekîm û laboratuarê dinyayê li vê lêkolîn kirine, tesbît kirine ku ev geyayê hana li hember qansêrê şervan e. Belê ev temamê dinyayê ev ya qebûl kiriye. Ji xeynî wê na ji mîdê re gelekî baş e û ji xeynî wê na jî pîrekin hena wilo singê wa kul dibin, zarokê wan nikarin bimijin serê singê wan na kul dibî ê yanî bûyî hawî zarokê wa jî perîşan dibin. Vecî ew kulbûna singa pêş ve diçî dibî birîn neûzûbillah heta bi qansêrê diçî û heta dibî sebebê jêkirina singê jî. Yanî gelek jin hena bi vî hawî singê wan jî jê dikin. A ji wê re jî kê gelekî baş e çirîş otu gayayê çirîşê tembiha min li pîreka ye li jina ye li qîzê min xwe xwêyê min dayikê min xwarzê min xwarzêkê min vî gayayî nas bikin û bixwin. Belê. Bandorê wê, tesîra wê li ser sîstema sinir jî heye. Sinê, sinirê însan jî diedile. Yanî însanekî sinirlî bî, zehf biqeherî û lo hema bixwazî bi însana re pe biçî dengê xwe hildî, ji wê re jî kê, ji wê re jî kê gelekî ema gelekî baş e. Ya ma ji çi re ne baş e? Wallah bila ma ji qurbana Xwedê ma zanê. Xwedê û a. Însan sakin dikî. Halê însan ruh halete însan xweş dike. Halete însanî ruhiya xweş dike. Ji xeyrî wêna taybetî ke wê dîsî mezin jî heye çi ya? Zêhnê însan divekî. Eqlê însan, zêhnê însan, zekaweta însan zêde dike. Fe subhanallah ya îlah ya Rabbil alemîn. A. Belê. Yanî însanekî mesela însan hena mîsal karekî dikin hişê wan ne ser karê wa ya. Mesela wê rajin qedûm gol bizmar xin tedîl destê xwe xistin, tedîl derkedî xistin. Yanî wilo ne balkêş in. A ji wê windabûnê re jî windabûna zihniyetê re jî ev geya tiştekî gelekî gelekî baş e. Belê. Ji xeynî wê na zanê wallah zanê ma ma çima Xwedê ji wan razî bî belê. Pekî guhdarên hêja hûnê vî geyayî vî nîmetê hana çawa bixwin çawa pêk bênin ez ê vê jî ji we re bêjim a karin bikelênin bixwin û Baharatê wê jî hene wextê hûn herin cem baharatçiya hûn bêjin ka çirîşo tû gayê çirîşê wê dinewa ê taze jî heya ê niwê wê jî heya niwê wê jî kê dikine salata dikine xwarina dikine nav sandwîça di nav xwarinê û salata û sandewîça wana de tehmeke xweş tehmeke xweş ji dî xwarinê. Tehmeke gelkî xweş ji dî xwarin. Çaya wê jî heya. Çaya wê jî hûn karin vexwin. Ev tiştê ku me niha got hemû di çaya wê de jî kê mewcûd in. Ev tiştê niha me got di çaya wê de jî mewcûd in. Belê. Wîtamîna wê jî kê gelek heya. Ji aliyê wîtamînê û mînerala ve jî gelekî zengîn e, gelekî zengîn e. Belê. Geyayê çîrîşê Tembaha min we ya gelekî bixwin, pêk bênin, bera di mala we de, di mutfexa we de hebî hişkê wê, tirrê wê na, îlahî bera hebî. Hûn aciz bûn, bêhna we teng bû, roviyê we neşixulîn, qehfê we neşixulî, qehfê zarokê we neşixulî, bidine wana. Belê. Guhdarên hêja, Xwedê Teala tenduristiya we daîm bikî. We ji tenduristiyê kêm nekî û bi xêr û xweşî bimênin, bi tenduristî bimênin. Bala xwe bidinê mezêna tişibihî pirasê. Tişibihî pirasê. Qenc bala xwe bidinê li derna hûn lê rast bên, li bazara, li manawa, manawê mezin jî peyde dibin, bikerin. A hûn karin geyayê wê ê hişk jî ke bikerin, her wextî geyayê wê hişk li cem bihara çiya heya. Deh dê bi xatirê we bi xêr û xweşî bimênin, bi tenduristî bimênin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşallah.